Doza Roboskî di sêgoşeya Bermûdê ya dewleta Tirk Îmrali û Qendîlê de winda bû. Ma bûyera Parîsê jî wê wiha be? Di 28 Kanûna 2011 de li Roboskî komkujiyek pêk hat. 34 ciwanên Kurd jiyana xwe ji dest dan. 19 ji wan di bin 18 saliyê de bûn. Wê bûyerê hemû Kurd tevizand, ji ber ku Kurd di sedsala 21an de hê jî di bi awayekî eşkere li ber çavê hemû cîhanê dihatin kuştin. Hêrs hebû, kîn hebû, xwesteka tolildanê hebû. Dewleta Tirk hem di raya giştî ya hundirîn hem jî ya ji derve bi awayekî cidî hilwasî mabû. PKK bê navber dirûşma xwîna wan li erdê namîne wê hesab bê pirsîn diqîrand, lê paşê xwîna wan li erdê ma. 11 sala piştî vê bûyerê vê carê li Parîsê sê Kurd ji aliyê kesekî nenas ve hatin kuştin. Kurd dîsa hêrs bûn, dilê wan şewitîn. Dîsa PKK bê navber dirûşma xwîna wan li erdê namîne wê hesab bê pirsîn diqêriya. Lê em li ser tecrübeya xwe dibêjin, yên hesaba Roboskî nepirsin nikarin hesab ji Parîsê jî bipirsin. Ji ber ku di pirsgirêka Kurd de sêgoşeya Bermûdayê heye. Çawa ku balefir û keştiyên ku li ser sêgoşeya Şeytana Bermûda re derbas dibin niqum winda dibin. Niha PKK jî di qaziya Kurdî de wekî sêgoşeya Bermûdayê ye. Kurd tê de winda dibin. Di vê sêgoşeya Bermûdayê de Kurd di navbera dewleta Tirk Îmral û Qendîlê de asê bûne. Tiştê ku dikeve navbera vê sêgoşê Tirk PKK Îmralî de bi rengekî tê bihêjkirin. Ew di nav xwe de dipeyivin, nîqaş dikin û biryaran didin. Ji gel re çîroka divehînin. Di mijara Roboskî de tevgera naskirî PKK û pêkhateyê wê HDP jî raya giştî re çîrokek li ser Roboskî ve dibêje. Lê komkujiya Roboskî ya 2011 de sêgoşeya Bermûdayê ya ku em behs dikin winda bûye. Bi rastî jî ya ku herî baş vê pêvajoya Roboskê tehlîl dike dayika cangoriyê 13 salî winda kirî Felek Encû ye. Felek Encû wiha dibêje, piştî pêvajoya çareseriyê derket holê em bi tevahî hatin ji bîrkirin. An ku dibêje PKK em di pêvajoya çareseriyê de firotin kujerên me. Doza Roboskiyê di sêkuçeya dewleta Tirk PKK û Îmrali de winda bû. Abdullah Öcalan di adara 2013 de li Îmraliyê ji Demirtaş re gotibû, ji ber ku em behsa pêvajoya çareseriyê dikin, wê demê hûn dikarin malbatên Roboskî û AKP wekî prototîpa aştiyekî giştî bînin ba hev û bigehîjin hev. Bi qasî ku ez fêm dikim pirsgirêka Roboskî AKP pir diêşîne. Hûn vê dosyaya Roboskî bi cinayetên kiryar nediyar û bûyerên qirêj re bikin yek dosya wê baştir be. Û ji vê rojê heya niha dosyaya Roboskî ji holê hatiye rakirin. Îsal di salvegera Roboskî de kesên ku dizanin mesele di sêgoşeya şeytan de çawa hat windakirin û şirîkên vê sêgoşeya şeytanî an ku HDP'yî rondikên derew dirijînin û dibêjin em ê hesab bipirsin, em ê faşîzma AKP MHP têk bibin, ne hindikin. Lê yên ku dixwazin hesaba Roboskî bipirsin divê pêşiyê li ber Abdullah Öcalan û PKK bigirin. Ji ber ku ger em hesabê Roboskiyê ji PKK û Îmraliyê nepirsin em ê tenê taziya xwe danin. Pêdivî em vê sêgoşeya şeytaniya ku li ser hemû êş û azerên Kurdan bazarên qirêj dikin li ser serê xwe rakin. Ev şêwazên şeytanî serê rêkan li me Kurda dide windakirin. Doza yekema Parîsê ya Sakîne Cansız û du hevalên wê jî bûn qurbana sêgoşeya Bermûdê. Di doza Sakîne de PKK parêzvanî ji îstixbarata Tirk MİTê re kir. Doza duyemîna Parîsê jî mehkûmê heman çarenûsê ye. Ji ber ku di ajandaya PKK de ne li mafên Kurdan gerîn heye û ne jî hesabpirsîn heye. Şêwazê PKK yê siyasetê ev e, wê ji xwe re rojevekê biafirîne û hinek tiştan bi dest bixe. Mirina mirovan û komkujî tenê ji bo PKK amûrên rant peydakirinê ne. PKK parastina berjewendiya xwe ji hemû êş û azarên gelê Kurd giringtir û mezintir dibîne. Ger ne wisa bûya da li Parîsê rê û resmekî bi heybet ji bo cangoriyan bihata kirin. Serokên Kurdan wê beşdar bibûna û cîhanê wê çavnebarî temaşe bikira. Wê demê Kurd dar li hemberî cîhanê xurt bibûna. Lê ev yek nehat kirin. Wê bi bûyerên holîganîzmê çavê hikûmeta Fransayê bê tirsandin, çend tawîzan jê wergire û bazar pê were kirin. Wekî ku li ser komkujiya Roboskiyê bazar hatî kirin, dîsa bazariya xwînê hat kirin. Destê ku nehêlayî komkujiya Roboskî derxên pêşberî dadgehê navneteweyî, heman dest wê nehêle bûyera Parîsê jî bigehe encamê dadperwerî. Belê, sêgoşeya Bermûda qedera Kurdan dorpêç kiriye. Divê ev sêgoşe birûxe da ku doza Kurdî bi dadperwerî bi encam bibe.